نبی هۆری یەک ji nîşanên şaristaniya gelê Kurd û navçeyê ya kevnar û dûr dirêj e. Nebî Horî ku girêdayî navçeya Şeran a Efrînê ye bi 45 kîlometran li bakur rojhilatê bajarê Efrînê dikeve û bi 2 kîlometran ji sînorê Bakurê Kurdistanê dûr e. Li rojhilatê wê çemê sabûn diherike, di navbera wê û bajarokê Bilbilê de dora 10 kîlometran heye. Li devera Nebî Horî keleha Nebî Horî jî heye, çimkî bajar di dîroka xwe ya kevin de navendeka girîng a olî û leşkerî bû û pir binav û deng bû. Berî rabûna arê xezebê û gurbûna pêla şer û cengan û lehiya mirinê bi ser navçeyê de Nebî Horî bi şûnwarên xwe yên balkêş û siruşta xwe ya qeşeng û sûrdar bû qiblegeha geştyar û serdankeran. Şaristaniyên cuda cuda di ser vê deverê re derbas bûne. Li ser navê cih jî çîrokên cuda cuda hene. Yewnan navê wê kiribû Sîros. Dîroknivîsên Ereb jî navê wê kirine Koreş û bi şahê Faris Koreş ve girêdane. Hinek jî navê wê vedigerînin Orya bin Hennan ku yek ji serkirdeyên Nebî Dawûd bû. Her wiha tê gotin ku di zamanên berê de dêrek li wir hebû û mêrekî çak bi navê Horî li wir hebû û dever bi navê wî hat naskirin. Lêya ku pir caran û bi zanebûn tê veşartin ew e ku li gor hinek çavkaniyên dîrokî Hûrî navê milletekî kevne ku wek bapîrên gelê Kurd tê hesibandin. Hûrî şêniyên çiyayên Zagros û Torosê bûn û di hezarsaliya duyem a berî Zayînê de li navçeyê serdest bûn û împeratoriya Meta Hûrî ava kirin. Di sala 1940 Zayînî de erdhejeka bihêz navçe wê ran kir. Her çi qasî Nebî Horî berê navendeka sereke ya cihê derbas bûn û vehesîna karwanên bazirganan bû jî lê erdheja ku ji sala 2011 û vir ve li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê da ye hem dîrok û hem dema niha jî gavil û sermat kir. Besa Mustafa, Rûdaw.